سێخۆ کوژێن پرچەک هێرش بسەر قەرەباڵغترین فڕۆکەخانە ئەستەمبولê kir ku bi dehan kes hatine kuştin û birîndarkirin. Karbidestên Tirkiye dibêjin komkujiya firokexana Estenbolê karê çekdarên Dewleta Îslamî bû. Wezîrê Dadê Hikûmeta Tirkiye bûyer bi fermî di nav Perlemanê welatî û zaniyariyên destpêkê ragihandin. Serokwezîrê Tirkiye her ji piştî êrişê seredana firokexana Estenbolê kir û bê dûdilî berpisyaretiya êrişê da pal komela çekdarên Dewleta Îslamî ya Daişê. Hêzên me yên ewlehiyê lêkolînê li ser bûyerê dikin. Ev hêrişa terorîstî bû Daeş pêkî nabû. Kêmasî di alî parastinê de nebû. Rastî ew e kesên hêrîş kirîn pirçek bûn. Em vê dizanin. Raportên destpêkê diyar dikin her sê kesan teqe kir berî xwe biteqînin. Helbet zanyariyên zêdetir wê piştî lêkolînê bêne diyarkirin. Karbidestên Tirkiye dibêjin di nav qurbaniyên hêrişa xwe da welatiyên Îranî û Ukranî hebûn. Büyük bir patlama oldu. Teqîneke mezin çêbû, zor mezin bû di nav firokexanî de. Hindeka gotê teqekirin hebû, lê min nebihîst. û li dûvre du teqîn hebûn. Min bihîst, ez lê termînala navxweyî bûm. Berpirs û karbidestên çendîn welatên cîhanê û berbijarê Komarî bû serokatiya Amerîka hêrişa Estenbolê şermizar kirin. Teqîneke diya xwekujî li Stenbolê çêbû. Hejmareke zor e xelkê hatine kuştin û birîndarkirin. Karekî zor xerab e tê te encamdan û divê em jê re hişyar bin. Bi dirêjahiya saleke di ne hêrişan lê Tirkiye hatîn encamdan bi kêmî ve 226 kes hatine kuştin ku şareza bawer dikin siyaseta derve ya Tirkiye divê bête guhartin. Tu çêbêjî hevalbendî li herêmê nemaye. Me têkeliyên baş gel Sûriya nemane. Her wisat gel Misrê jî. Me aloziyên di têkeliyan de hene gel Iraqê. Ji ber vê çendê divê Tirkiye siyaseta xwe ya derve biguherîne. Wapê diçe Tirkiye hez bi xirabiya siyaseta xwe ya derve kir bit lewra ji berî hêrişa bi ser firokexana Estenbolê serokê Tirkiye peyameka sersaxiyê bû serokê Rûsya Vladimir Putin virê kir û daxwaza lêborînê ji bûyera êxistina firoka Rûsî kir ku Tirkiye digot derbasî asmanê welatê wê bû. Wil aliyekadî û piştî danûstandinên bi dirêjahiya yek salê Tirkiye û İsraîlê têkeliyên diplomasî sax kirin. Lê pênaçit saxkirina têkeliyan û hevkariya dijî gefên terorîstên Daişê encameka demnizîk hebet. Îro duhemîn salvegera dirûzbûna komela çekdarên Dewleta Îslamî ya Nasyar bi navê Daişê ye ku şareza bawer dikin merema hêrişa bi ser firokexana Estenbolê ew e şikestinên xwe li berûkên şerê li Iraqê û Sûriye li ser endamên xwe siz bikir. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.